Belê temaşevanên birêz li ser vê babetê radiwestin li ser valakirina Rojavayê Kurdistanê ji Kurdan ji aliyê PYD ve bila ez vê babetê li gel mivanê xwe birêz Mehmûd Biro Serokê Xwecehiya ENKSê li Nerwic gotobêj bikim. Niha bi wayekî rasterast tevî li me dibe birêz Mehmûd hevdema te baş be wek hûn hat raporta me de dihat. Ragihandkarekî ser bi PYD ve dibêje torên bazirganîkirin li navçeyên di bin destê PYD de hene. Ev ragihandkarê PYD dixwaze çi rastiyekê ji raya giştî re veşêre? Silav û rêz ji bo te û temaşevan û guhdar. Niha rayedarê PYD'ê çi dibêjê, PYD'ê çi dibêjê, serkirdeyê we çi dibêjin ême em rastiyekê dizanin. Ew rastî jî ew e ku evna bi tevayiya wê rêveberiya ku bi nav dikin xweser, tevayiya wêna bûne grûpeke bazirganiyê him ya kereste û him ya mirova. Ev wek divê dema ku di karê hundirê welatê me de dikin, dema ku siyasetê monopol dikin, xelkê digirin direvênin, dema ku rayedarê we ê wek Salih Muslim bi devê xwe li ser Clubhouse dibêje ji pêl bi sedê insana ve hemû tiştê me kirîn û firotina me bi qaçax e, ma em çi bikin dijmin li dora me ye. Lê di eynî weqê de ev tekezkirinek e, ev tekezkirinek fermî ye û nikarin jê bazdin. Hemû tiştê we tescîl hene. Ku ew bazirganiyê dikin û ew qaçaxiyê dikin û bê wana jî kes nikarê qefzekê qaçaxî bidê di wa sînora de û di wa deverê ku vekirîne di navbera Tirkiye û Herêma Kurdistana Rojava de bi taybet. Baş birêz wek hûn hat vîdeo jî dihat di raporta me de welatiyek Kurd dibêje Berpirsyarên PYD yan PYD ji wan dibêjin eger hûn biçin Libnanê, eger hûn biçin Tirkiye, eger hûn biçin Iraqê sînor li pêşiya we vekiriyan jî em ê sînor li pêşiya we vekin. Wek hûn hate jî te got PYD bi xwe serpiriştiya bazirganiyê bi mirovan dike. Yanî dema ku xelk ro bi nîro li pêşiya çavên çekdarên PYD derbasî nava xaka Tirkiyê bi taybetî dibe. Ev çi şirove jêr tê kirin? Çi nîşana çi ye? Tu zanê ez na ez dixwazim şêweyekî dî bêjim. Ne tenê robnîro li ber çavê wa diçin, bi izn û destûra wa û bi parastina wa diçin. Ew pîlanekê çê dikin, pîlana dijmina ye. Bere miletê Kurdê Rojava vêna baş zanibê û çavê wî baş ji vê re vekirî bê. Be'siya dewleteke faşistî be'sî pêncihê sala şêstê sala nedikarî me ji erda me rakê, destekê xwe bi kar anîn. Kurmê darê ne ji darê bê firmana darê tune ye. Kurmê me di nav me de ye. Bi kurdî diaxivin lê dijminatiya koka miletê kurd dikin. Ew tê wê wateyê ku ew bazirgan in. Dema ku ew bi devê xwe dibêjin êdî nema pêwistî analîzeya ye, nema pêwistî ku em şîrove bikin bi rastî ew bi devê xwe dibêjin em qaçaxiyê dikin û tiştê xwe bi qaçax difiroşin û bi qaçax tênin. Yanî êdî evana tekezkirineke fermî ye ku armanceke dijminane li ser erdê pêk tênin li ser miletê me, him tevgera siyasî û him tevgera sivîl, him zarok, him siyasetvan, him çalakvan hemû dane ber xwe ku dengê Kurda di Kurdistana Rojava de nehêlin, bimrênin, eyn wek şêwazê ku li Bakurê Kurdistanê kirin. Bi vê gotinê, bi vê gotinê PYD dixwaze em bêjin valakirina Rojavayê ji Kurdan bixe stûyê kê de dema ku vê gotinê dibêjin? PYD dema ku dibê valakirinê nikarê bikê stûyê kesî de dikê stûyê xwe de û li ser wê tekezkiriye yanî evana dixwazê tevgera menî siyasî îro wextê ku ji ber wana baz didin ji ber ku jiyana siyasî monopol kiriye bi dû wa dikevê wa digirê wa di zindana de dikujê dibêjê dibê ev in yê ku li milet nabine xwedî baz dane milet bi tena xwe mane ma milet ji xwe wê bazê. Vê mehaneyê tê niholê ev mehaneyek arzan e êdî xeşîm nema dikarin pê behwer bikin. Bere ji va çarçêweya derkevin heger hinek nexwet di hinek tajwan de maye di nava wan de divê ku îro zingilê xeterê di guhê wan têkevê hişyar bibin. Êdî ji zilamê 60 salî bahwer nakin, ji dayikê zaroka bahwer nakin, ji saziyê sivîl bahwer nakin, ji Xwedê bi xwe jî bahwer nakin. Ana Xwedê ji wan re nazil bike, ji wî bi xwe jî bahwer nakin. Evana ne ti sinf in bi rastî îsabe ne. Evana armanca wan dijî gelê Kurd e. Evana armanca wan xizmeta dijminê dagîrkerî Kurdistanê ye him li Şamê û bi taybetî li Tehranê û ji bin ve jî di bin masê ve Tirkiye. Tirkiye ku dagîrker e welatê Kurdistanê ye. Baş e birêz, eger em behsa dorpêçkirina PYD'ê ji xelkên Rojavayê Kurdistan vê dema dawiyê de, bêguman dema ku navçeyên Kurdî ket bin kontrola PYD'ê, em bêjin krîz bi ser krîzê dihat, heta niha ev krîz berdewam in, rewşa xelkê xirab e, roj bi roj alûztir û xirabtir dibe. Herî dawî piştî êrîşkirina xala sînorî ya Pêşabûrê, Êdî rewşa xelkê aloztir bûye. Em bêjin tevaya kerestên xwarinê giran bûye, nema madeyên xwarinê têne peydakirin. Eger peyda jî bibe bi nirxekî gelekî giran peyda dibe. Mîna şekir niha nirxê yek kîlo şekir bi 12,000 lîreyên Sûrî ye. Yanî eger em behsa vê dorpêçê bikin di dema niha de dikeve çarçoveya çi cûre tawanek bazirganiyê? Binerîna te. Di baweriya min de, di baweriya min de mesela şekir bi taybetî ku îro xelk feqîr û hejarê me ewilo dirajine şekir bi dista diweşêne qedahê xwe û jevre dibêjin dibê ku vê carê dihatî mêvanî me şekirê xwe bi xwe bîn. Ev qeyrana ku milet tê de ye ew bi xwe planeke ku ew şekir bere xelk û alem û dinya Kurdistana Rojava bi taybet bizanê ku şekir ne di Pêşxabûrê ve çêw tê Şekir di maberê Um Celûd ve çêwtê li Minbicê ve çêwtê û ewana dizanin. Eger pêçanewe yan jî berûva jî gotina me bêjin ne di wir ve tê, bera di lîsteya derxin ji heyva derbasbûyî ku şekir di wir ve hatiye bi fermî. Evana derewa dikin, evana nîfaqê dikin, evana makîneke way ragihandinê heye makîna ragihandina zer. Evana şagirtê Robert Merdox û William in. Evana êdî bi nîfaq û derewê bi milet re diaxivin bê ku milet serî rakê beramberî wa. Baş birêz yanî hem PYD hem çeteyên ciwanên şoreşger bi tevaya kiryar û binpêkirinan derheqê Kurdan li Rojavayê Kurdistanê radibin. Em bêjin revandina ciwanan bo leşkeriya neçarî, leşkerkirina zarokan, binçavkirina wan, êrîşkirina li ser ENKS'ê, ofîsên wê, girtina xelkê bêsûc û bêguneh. Yanî PYD bi van kiryaran dixwaze çi rastiyekê li pêşiya raya giştî veşêre? Dixwaze tiştekî tenê bike. Wek me got armanca serekî valakirina herêma Kurdî ya. Ew dema ku dibêje ez ê zaroka bibime leşkeriyê, zarokê leşkeriya neçar di bin hijdeha de çênabe yasayê navdewletî dijî wan e û wana amze jî kirine û xweterûvan jî derxistine. Mezlûm Ebdê xweterûvan derxistiye du cara. Cara duwa mehaneya ku pêşkêş kir Saziya Berevaniya Zarokê ya Netewên Yekgirtî de got ewana ji ber xwe wextê bixwazin ma em çi bikin yanî bi fermî va bersiva didin. Evana henekê xwe bi xelkê dikin û êdî nema henekpêkirin qebûl dibe. Vê mehanê dine diyarkirin vê vê vî karê qirêj ku îro dikin tenha heqîqeta xwe didine diyarkirin tiştkî dî naxwazin bidine diyarkirin ji ber ku silteya desthilatdarî diktator li hemû dinyayê waya Bin xwe dikolê bê gol xwe agahdar bê ev karê rojane bin xwe dikolê yanî temenê wê gelek nemaye bere milet baş bizanin feqîr û hejar baş bizanin malbatê şehîda bi teybetî ku zarokê wa zarokê me ne xwîna me li ser wa dikelê bere baş bizanin êdî nema ji va tucarê xwînê re qebûl bikin êdî nema ji va îsaba re qebûl bikin ev ne kurdîtiyê dikin ev dijminatiyê dikin ah bê dine diyar kirin. Belê zor spas ji bo Serokê Xwecehiya ENKS'ê li Nerwic Birêz Mehmûd Biro îro tu mêvanê me bû zor spas li ser amadebûna te.